Di pêvajoyekî pir girîng û zehmet e em derbas dibin. Vê çalakiyê me yên em dikarin bêjin bi taybetî pêşengiya heval Leyla û heval Nasir de li Amed û Hewlêrê dest pê kir. Îro em dikarin bêjin li hemû cîhanê belav bûye. Merheleyê yekem yê duyem me derbas kir. Merheleyê yekem biryarê hevala û beşdariyê vê çalakiyê bûn. Vê çalakî jî ji ber ku tecrîtî girankî li ser civaka me, li ser tevahî gelê me, taybet her çar beşê Kurdistanê û siyaseta AKP-MHP dide meşandin, tirsekê pir mezin xistibû nav hemû civakê, nava hemû gelan, netewa û her wiha û partiyên siyasî, saziyên medenî, hemû civakê wisa binê şereke ê ê derûnî ê psîkolojîk ser civakê dida meşandin. Saya serê ve çalakiyên hevalê me û gelek hevalan me şehîd jî da, qurbanî jî dan li vê çalakiyê de. Heta niha nêzî 10 hevalê me şehîd ketine li vê çalakiyê de. Yanî merhelê yekem biryar, biryarê hatî dayîn û beşdarî. Merhelê duyem em dikarin bêjin hatiye heta astekî encam girtiye û rewşê serokatî me agahî jê girt. Li nav vê pêvajoyê derbas bûyî de û her wiha bi beşdariyan hezaranan însan beşdarî vê vê çalakiyê kir. Taybet li Başûrê Kurdistanê kesekê bawer nekir çalakîk vî rengî an jî gelê me li Başûrê Kurdistanê gelek hevalê me mîna heval herem li Germiyan dest pê kirî û hevalê me yên bê navber dest pê vê çalakiyê kirîne îro em gihiştine merhalekê Em dikarin bêjin qonaxê yekem duyem me derbas kir êdî em derbasî ê sêyem bibin. Ê sêyem jî divê êdî gelê me zêdetir xwedî derbikeve û gelê me êdî van çalakiya ne tenê dayikên aştiyê, ne tenê malbatên girtiya li ber dirê zîndana, ev hovîtî, ev xebatên li ser taybet ev ev şerê derûnî ê psîkolojî li ser malbatê me tên meşandin. Divê hemû civak zêdetir van hevalê me xwedî derkeve, vê çalakiyê xwedî derkeve. Xwedî derketina vê çalakiyê xwedî derketina serokatiyê ye, xwedî derketina rûmetê ye, xwedî derketina civakek azad e. Ji bo wê bila her kesî baş bifikir û baş xwedî derketinekê meztir bikin. Li Gebze, li Batman, li Koser gelek deran êrîşên AKP, MHP li hemberî dayikan, hemberî gelê me, taybet her kurdekê, heta bêhre kurd e, her însanekê wan temaşeyê va hovîtiya AKP, MHP bikin hemberî wan dayika, divê êdî însan ji însanetiya xwe şerm bike, divê însan zêdetir lê xwedî derbikeve. Hêja me zêdetir şehîd nedayîn, hêja zêdetir em bikarine ser vî çalakî, vê çalakiya bi rûmet kar xebat bide meşandin, em lê xwedî derbikevin, em merhela a duyemîn derbasî a sêyemîn bibe, êdî em tecrîta girakî ya taybet ya li ser civakê û her wiha li ser Rêber Apo roj ji pey rojê em bikarîne encam bigirin û van çalakiya em wî awayî bikarîne dawî lê bînin. Heger ne ji ber ku hevalên me canê xwe dayîn vê vê rê de û her wiha biryarê xwe dayîn heta dawiyê vê çalakiyê bide berdewamkirin, em jî zêdetir bikarîne ji wana re bibî deng, ji wana re her wiha li cîhanê bikarîn zêdetir bandor ser bikin û gelek şand li Ewropa, li vê derê li partiyên siyasî, gelê medenî tên beşdarî dikin, piştgiriyên xwe didin nîşan, bes viya têrê nake. Divê em zêdetir aliyê dîplomasî û xwe beşdarbûnê vê çalakiyê de em bikarîne roj ji pey rojê hêja hevalê me rewşa we girantir nebî. Taybet hevalê me yên zîndanê rewşa we hêja girantir nebî em bikarîne encam bidin.